Belê dembaş em li gundekî Mûşê ne, gundê Karabey dibêjin, gundekî di ber kêleka çiyê, pêşiya wî jî deşt e, derdor weke hûn dibînin gundek e. Em li maleke vî gundî ne li Karabeyê Karabeyê. Çima em li vê malê ne? Em ê niha kesekî bi we bidin naskirin, xortekî em ê bi we bidin nasbikirin, naskirin. Bidin dû me em binêrin ew xorta kî ye. Waye li vê derê rûniştiye ew xorta Abdulbaqî Kaya ye. Navê ew kalemêrê ku hûn dibînin Abdulbaqî Kaya ye. Xalê Abdulbaqî Emrê wî emrê wî bûye 105 sal. Tam 105 sal emrê wî heye. Maşallah li ser xwe ye jî. Yanî dikare rabe bigere jî li nava gund. Van rojan piçkî serma ye, nexweşî ye ji ber wê. Selam aleykim. Aleyna aleykim selam. Tu baş î înşallah. Rahatî. Sabî. Tu baş î înşallah. Sabî siba destê te radimûsim. Tu jî baş î? Xwedê mala te kobul ke, Xweda te efû bike. Sabî. Sax Tu çend sal î? Ez 105 sal im. 105 sal. E. 105 sal in tu vî gundî de yî? 105 temam nebûne hema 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 hema. Yani tu li vî gundî yî her tim. Erê erê 105. Siheta te rewşa te baş e tu li ser xwe yî? Hemdê xwe çok tune. Wela nikarim bigerim. Tune çok. Çokê min çûn çok. Te di va 105 salan de te çi dî, te çi fêm kir, tê çi ji yên ciwan re bêjî? Me çi dî nafîle bûyî, tiştek temam ji dinyayê bû em bo xwana xwe xebitîn. Min ji te re got herçî Kemal Paşa parî zor li miletê dikir. Min wê çaxê dî zor bû. Û paşê vana tenê degiş bûn 10 12 cumhur reîsî hatin Tirkiyeyê. Niha ew ê Sultan Erdogan hatî. Wê çaxê em tariyê de bûn. Em pê de pê de niha ketin ronayê. Çi ji berê tê bîra te yê berê? Ê di berê temo nikarim bibêjim. Ez xwe çi mirî be dêje ceza bixwim. Ê berê min te re got zehmet be pir zehmet dî. Rê tune bû. Rê. Cîran tune bû. Te çi dixwar, çi vedixwar, te li xwe mêze dikir? Min çi dixwar, min gilgil dixwar, garis dixwar, çi dixwar. Niha jî em ardê xase dixwin ey torba îcar em îkincî û bilincî jî dipirsin em îkinciya jî naxwin. Tu li kê derê geriyayî, te kê der dîtiye bêyî Mûşê, bêyî vî gundî? Ana Mûşa me rind bû, Mûş. Mûş rind e, ew qas cimûr reyta dê ji Mûşê tiştek fom nekirî. Yanî kesinlikle. Îsmet bi xwe. Va dawê de Demirel bi xwe got min ew qas emir derbas kir min ji Mûşê tişt fom nekirî. Ku Mûş ewha ye. Dorî nene. Tu ji dewletê mezintir î, ji komarê, ji cumhuriyetê tu mezintir î. Tu 105 salî, komar sed salî ye. Tu beriya komarê hebûyî. Wê demê te çi dît? Te di nava van sed salan de te kî dît? Çawa derbas bû heyata te? Ê bi ser ku ez nikar temama bibêjim çi dît. Wele heqaret pir bû. Wextê Atatürk de heqaret pir bû. Te Atatürk dî yan jî Îsmet? Min bi çavan nedî wextê min de bû. Min bi çavan nedî. Te eskerî li ku kir? 11 salî min Atatürk mir. 11 salî. Ez. 11 sala bî bû hewar go padişah wefat kir. Ber pez bû. Te eskerî li ku kir? Me eskerî çend yana kir. Min li Balıkesirê Edremitê kir, min li Çanakkale'ê kir, li min sona wî de Îzmîrê de kir. Sona wî de ez çûm Qirxlerelî Fiziyê de min tezkere girt. Çend sala tu esker bûyî? Du, didu bû, didu vê dawiyê re erê erê. Rojek te ji li vê derê tu çi dikî? Serê sibê tu radibî ji xwe re rûdinî nava malê de radikevî. Tu dikarî li derve jî bigerî nava gund? Wele nikar derve bigerim. Ez dor ney pêr çûm derê hane min got herim comî. Ez çûm wê derê li erdê ketim dîsa hatim. Ez nikarim ha ha vana tev li erdê ketî ha. Ha tu bes ha. Ha ha. Tev lingê min kevir kete wiha bû çi bû. Li gorî berê niha çi guheriye? Tu çi guherîna herî mezin çi ye ku hem wexta tu ciwan bî û niha tu bidî ber hev? Çi rind bûye çi xirab bûye? Wele ji mîde re her tiştê nikarim bixwim. Her tişt nikarim bixwim. Yanî qatix ji min re dîsa rind e, normal e mîna her tiştê qatix. E, şîretekê tu li kurdan bikî tê ji kurdan re bêjî çi? Ez ê bibim virra nekin. Xwedayê xwe nas bikin. Mirin heye. Ezab heye. Ezabek şiddetlî heye. Haya we we hebe. Wellahî bîllahî tallahî hûn îro çer bikin defter we de tê nivîsandin aya niha jî mijûl dibim ew jî tê nivîsandin. Tiştekî ku di dilê te de maye heye? Grup testê dilê me de belke dil ket û qîzeke ji dil ket min min neonî ez îşev cemete bêjim. Aha tamam turê te vebû. Ka me re hinekî behsê bike tu aşiq bûyî dilê te ket jinan tu kî bûn tu pê re nebû zewicî? Were ez ê nikarim bêjim. Ez wî bibêjim dizmamê Tirkiyeyê açix dibe. Ez wê nikarim bibêjim. De baş e. Mala te ava be. Xwedê em bêjin Xwedê emrekî dirêjtir bide te. Xwedê ji te razî. Xwedê mala te komil ke. Xalê Evdilbaqî weke me gotî emrê wî 105 sal e ma ji komarê jî mezintir e li Mûşê ye li gundê Karabey dijî elbet guhê wî piçikî giran bûne pirsên ku em ji wî dikin jî di nava axaftinê de jî tam tê nagihîje carna ji xwe ber bersivê weke ku tiştekî din bihîstibe dide lê diyar e. Şîreta min qebûl nake min ji we re got şîreta min qebûl bike bi quweta Xwedê ew ezabê nabîne. Hafizeya wî ya rast hafizayê wî gelekî zindî ye li ser xwe ye jî gava din hemû serokkomarên Tirkiyeyê ji destpêka komarê vir ve hejmardin çîroka gelekî dizane çîrokên dûr û dirêj dizane û ji me re jî gotin Xalê Evdilbaqî li gundê Karabeyê ye weke me gotî 105 sal jî emrê wî ye tevî ku niha zivistana piçkî hewa sar bûye nexweşî wî piçkî Tade li wî dikin lê wekî din li ser xwe ye jî mixabin cixarê pir vedixwe hîna jî cixarê dikêşe ji ber wê yekê hinekî em bêjin dariv ye lê weke eskerekî hîna jî li ser xwe ye xelk tê seredana wî dike pêşengê bajêr jî têne seredana wî dikin ê ku bixwazin jî wî bibînin kesekî 105 salî bibînin gundê Karabeyê ser bi Mûşê ve mal û wetan û warê wî ye.